Dadgeha Destûrê ya Tirkiyê biryarek di berjewendiya maf û azadiyê jinan de da û got, Jin piştî zewacê jî dikarin paşnavê xwe yê berê bi kar bînin, ne mecbûr in paşnavê hevjînê xwe wergirin. Heştemîn Dadgeha Malbatê ya bajarê Stenbolê ji bo betalkirina yasaya ku dibêje jin piştî zewacê paşnavê hevjînê xwe werdigire, lê piştre dikare serî li aliyên pêwendîdar bide û li pêş paşnavê hevjînê xwe, paşnavê xwe yê berê jî bi kar bîne. Serî li Dadgeha Destûrê ya Tirkiyê dabû, daxwaz kiribû ev biryar betal bibe. Heştemîn Dadgeha Malbatê ya Stenbolê weke sedema vê daxwazê jî gotibû, Mêr di temamê jiyana xwe de dikare paşnavê xwe yê ku ji zaroktiyê wergirtiye bi kar bîne, lê heman mafê jinan nîne, ev jî li dijî prensîba wekheviyê ye. Biryara Dadgeha Destûrê di rojnameya fermî de hate ragihandin. Dadgehê gotiye, mêr piştî zewacê jî dikare paşnavê xwe yê berê bi tenê bi kar bîne, lê li gorî rêkarê heman mafê jinan nebû û piştî zewacê paşnavê xwe yê berê li pêş navê hevjînê xwe bi kar bîne, ev yek di nava hevjînan de serederiyeke cuda derdixe holê, ne di xizmeta wekheviya zayendî de ye. Dadgehê gotiye piştî ku biryar di rojnameya fermî de bê weşandin bi neh mehan êdî ev biryar dikeve warê cîbicîkirinê.